Minneta wî li min heye. Belê mamoste yanî hestê te diyar e rastî dîmenê te diaxive bê çiqasî tu hestiyar jî bû yanî rast e bêminetî ye erkê her kesî ye ku bibe alîkar bi koçberan re ku xwedî li malbatên koçber derkeve ji xwe em ê jî weke kenala Rojava TV Mamoste Yûnis rastî tu jî bi xwe hestên te diyar e hestiyariya te cihê Pîroziyê ye dema ku kesekî Kurd ku bêje wela ne minetî ye erkekî gom xwedî li derkevin li hev derkevin zor spas ji bo te ji xwe te têkilî bi mer kir Mamoste Yûnis ku ji Almanyayê em ê jî reqemê malbatên koçber bidin te da ku hûn karibin tu bi ware biaxive tê bi xwe rewşa wa binase û tê bibe alîkar bi ware heger tu bixwaze gotineke dawî bibêje gogî dikaribe kerem bike. Ez bi hêvîm mamostek.